Du neweyên jêk cuda neweyê nû yê teknolojiya û mobayîl û kêşana nergîlê û newê stranên gelerî û şel û şebk û tizbî û cigaran. Li çayxana filklorî li taxê serhildan li Berûşkê bi hev ra digel stranên filklorî û dastanên eşqê şev biriyêd xwe dibene ser. Abid Duhokî yek ji stranbêjên gelerî û sazvanê kemançê ev çayxane vekiriye da ku filklor û stranên gelerî bo neweyên nû şevane vegêrin. Nê merem jî ew bû ku ez cihekî filklorî vekem em çikim gela tiştê kevn û kevnarê teyl mal ku xelkek bin temaşeyê vî tiştî bikin û mifayekî jê wel bikirin. Wekî dî jî li virê hatiye vekirin bo genca û cihêla û pîremêra hemî pêk ve sohbetê dikin û taxvin û strana dibêjin û cihê stranbêja stranbêj dine vêrê strana dibêjin ku da mifayekî jê wel bigirin. Ev cihe taybet min bo hindê yê vekirî. Wekî dî jî cemaet çayê vedixwin û sohbeta dikin û heval û hogir pêk ve pîremêr û cihêl pêk ve diguncayne li vê çayxanê. Ev çayxaneyê hatiye vekirin Duhoka Darsiniya Çayxana Abid Duhokî bo cihêla û genca yê hatiye vekirin. Em û genc û cihêl em hemî pêkvetirînîne xwarê çend rojê dixwe û çend heyvê dixwe û çend salê dixwe em pê borînîn. Îmad Ebdulqadir yek ji wan gencên her şev li vê çayxana filklorî çawan tam û çêjê ji van renge rûniştina dibînît. Em gelek hêva me pê didin em weko genc û wekî di jî ihtimal em weko genc jî em ser van tişta mezin nebûne yanî gel me tişta mezin nebûne bes bo tiştekê filklor e filklorê bo bo pîrê me ye hêva me gelek pê didin û her miletek jî filklorê xwe yê ber niyas e nasnama her miletekî jî filklorê wî ye filklorê kurdî jî taybetî mendiya xwe heye weko ciloberga weko van tişta em seredana vêrê dikin û mirovê dan emrî jî têne vêrê. Di vê çayxana filklorî de gelek keristên kevnên kurdewarî dayne ber çav û stran û dastanên kurdî ji hola derxistîne û înayne di nav çayxanan de. Selam Balayî Dengê Emrîka, Duhok.